Silav û Silav û hîviyên demek xweş ji we re dixwazim gelî bînerên Kurd Connection ji Washington Dengê Amerîka û herwesa bînerên kanalê NRT digel we di bernama îro de ez Dexîlê Şemo. Û ez jî Sîrwan Qiço bi xêrhatina we dikim di bernama îro de rewşa dawî ya Kobanê. Me hevpeyvînek li gel Amerîkiyekî heye ku tevlî YPG bûye. Mêvanê me li stûdyo îro Hoşeng Broka ye. Ew ê behsa rewşa dawî ya Êzîdiyan bike. Serokê Tirkiya dibêje şervanên Leşkerê Azadê Sûrî tevlî Kurdan dibin ji bo berevanîkirina bajarê Kobanî ji hêrîşên milîtanên tundrên Dewlel Îslamî ye. Û Rêxistina Saxlemiya Cîhanî WHO dibêje keçeke du salî li welatê Malî ji ber vayrusa Îbola miriye piştî ku malbata wê serdana Gînya kiribû. Li gorî rêxistinê heta niha 10,000 kes bi vê nexweşiyê ketine, 5000 kes jî pê mirine. Wezareta Derve ya Amerîkî daxwaza lêkolîna bi lez dike di kuştina Amerîkiyekî bi esil Filistînî de bi destê hêzên berevaniya Îsraîlê. Hikûmeta Îranê xanima bi navê Reyhana Cebarî li sêdare da piştî ku pênc salan hatibû zindankirin ji ber kuştina zilamekî ku zorî li namûsa wê kiribû. Silavên dubare gelî temaşevanên hêja li demê ku şervanên YPG'ê bersîngirtina hêrîşên DAIŞ dikin, Tirkiye dibêje leşkerê Azadê Sûrî tevlî şervanên Kurd dibin li Kobanê lê rêberên Kurd van peyaman piştrast nakin û dibêjin hêşta çi biryarên bi vî awayî nehatine dan. Li heman dem jî ew dibêjin hêşta pêşmergeyên Hikûmeta Herêma Kurdistana Iraqê negeştine Kobanî. Pêşhatên nuh ji şerê Kobanî di vê raportê de. Şerê bajarê Kobaniyê yê Kurdistana Sûriyê ketiye meha xwe ya duwem, lê vê dema ku mîlîtanên Dewleta Îslamî hewl didin ji hemû hêlan ve bajêr kontrol bikin. Lê şervanên Kurd bi berdewamî rê li ber wan girtine. Di pêşketineke nû de derbarê Kobanê, Serokê Tirkiyê dibêje, Kurdên Sûriyê û şervanên Artêşa Azad tevlî hev dibin ji bo berevaniya Kobaniyê ji çekdarên Rêxistina Îslamî ya Tundrê. Recep Tayyip Erdogan roja Îniyê ragihand ku rêkeftinek di vê derbarê de hatiye kirin. Hür Suriye ordusundan ise 1300 kişiyi. Partiya Yekîtiya Demokratîk qebûl kiriye ku 1300 şervanê Artêşa Sûrî ya Azad derbas bibin. Niha tîmên me yên peywendîdar gotebêjan dikin ji bo bizanin çi rê were bikaranîn. Lê belê Ajansa Reuters ya nûçeyan li ser zarê hevserokê Partiya Yekîtiya Demokratîk PYD Salih Muslim dibêje ku ti rêkeftin nehatiye kirin. Lê belê li rex Kurdan hinek şervanên Ereb yên Artêşa Azad ji destpêka krîza Kobaniyê de li wir şerê mîlîtanên Îslamî dikin. Hefteya borî jî firokeyên şer yên Amerîkî alîkariya leşkerî û derman avêtin ji bo şervanên Kurd yên ku li nav bajêr şerê mîlîtanên Dewleta Îslamî dikin. Li gorî hatiye ragihandin, ew alîkarî ji Hikûmeta Kurdistana Iraqê hatiye. Di nav wan alîkariyan de teqemenî û derman jî cih digirin. Fermandariya Navendî ya Artêşa Amerîka gihandina wan alîkariyan piştrast kiriye. Hemdem karbidestên Herêma Kurdistana Iraqê dibêjin, Parlemana Herêmê biryar stendiye ku 150 pêşmerge werin şandin bo Kobanê da ku ew jî alîkariya şerê tundrên Dewleta Îslamî bikin. Şandina wan bi riya Tirkiyê dê were kirin. Hikûmeta Tirkiyê erê kiriye ku axa wê ji bo derbaskirina van pêşmergeyan bo Kobanê were bikaranîn. Plan ew e ku pêşmerge li ser çend caran werin şandin. Heta berî çend rojan jî karbidestên welatan û şirovekaran pêşbîn dikirin ku Kobaniyê di demeke kin de têkeve destê mîlîtanên Dewleta Îslamî. Lê nuha şerê li bajêr ketiye qonaxeke din de. Bi alîkariya êrîşên asmanî yên Amerîkî û hevalbendên wê û her wiha alîkariyên ku niha ketine destê şervanên Kurd berê şer hatiye guhertin. Kurd ji qonaxa berevaniyê ketine qonaxa êrîşbirin û vegerandina deverên Kobaniyê ku bûne li jêr kontrola mîlîtanên Îslamî. Şirovekar dibêjin eger her tişt bi vî şêweyî berdewam bike ew ê gelek dînamîkiyên li ser erdê di demeke nêzîk de têkevin berjewendiya Kurdan li Kobaniyê. Welatiyekî Amerîkî din tevlî Yekîneyên Parastina Gel YPG bûye. Jordan Matson ji wîlayeta Wisconsin e û nuha li Rojavayê Kurdistanê ye. Nûçegihanê Dengê Amerîka li Qamişlo Zana Omer hevpeyvînek taybet li gel birêz Matson kiriye ku em niha pêşkêş dikin. Beşdarî di şerê terorê de Jordan Madison han da bête Rojava. Ew ji wîlayeta Wisconsin ya Amerîkî ye. Ez hatime Rojava ji ber ku bû demê salan DAIŞ werar dibû û komkujî dijî miletê Sûriye pêk tînan û kesekê wekû hêzên mezin, wekû NATO yan hêzên dî yên mezin çi kar bû nekir. Kesên wekû min û hindekên dî bêzar û mandî bûn ku kesek çi karekê nakit, ji ber vê çendê min û çend kesên dî biryar dan em tiştekê bikîn. DAIŞ'ê Mûsil di sê roja de girt, lê bi dirêjahiya pitir ji mehekê neşiyaye Kobanê bigirit û heta ku ji berî hêrişên asmaniyên hevpeymana me bersînkê DAIŞ digirt. Bi baweriya min YPG bi hêz e û berevaniyê ji gel û welatê xwe digitin û ez bawer nakim ew dest ji gel û welat berdin. Ji berî ez bême Rojava min zor derbarey keltûrê Kurdan û YPG nedizanî. Bi duristî cîhaneka cawaz e ji Amerîka. Li vêrê ji bilî viyanê çi tişteka dî cih nagiritin. YPG xelkê ji DAIŞ'ê diparêzit. Li pişt vêrê kempên penaberên Netewên Êkgirtî heye û ew ê vê xelkê ji DAIŞ'ê diparêzit YPG ye. Ewa xelkekî bihêz û şiyan di Rojava de hene. Lê em ji hemû cîhanê yê cudabûn ji ber ku Tirkiya tuxîbê daye xistî û xelkê vêrê bo demê çendîn salan şerî dikin û sexbêriya êk dû dikin û wekû êk ji malbatê reftar li gel min tête kirin. Piştî du roja ji gehiştina min ez keftime di şerê Cez'e de. Şer bi dirêjahiya şeş saeta bû. Çekdarên DAIŞ em dorpêç kirîn heta alîkarî bo me hatî û ez bi guleka hawinê bi sivikî birîndar bûm. Birîneka biçûk e lê ez baş im. Diyar e hebûna berçav ya jinan di nav şervanên YPG de Gelek sirinc rakêş e. Şervanên jin li vêrê bi taybet cawaz in ji kulturê Amerîka. Li vêrê reftareka wekheviyê li gel jinan dête kirin. Min gelek jinên jîr li vêrê dîtin li gel me li Cez'e şer dikirin. Birêz Madison dibêje ji şerê Komela Dewle Îslamiyê re Kurdan pêdivî bi çekê pêşketî heye û divê kes berê xwe nedet YPG wek terorîst. Em dişên çekên pitir pêşkeftî bi kar bînîn, em dişên dûrbînên şev bi kar bînîn, dişên çekê dijî tanka bi kar bînîn, dûşka, çekên mewda navincî dijî maşînên leşkerî wê zor alîkar bin. Û ez bawer dikim baştirîn rê bo alîkarîkirina YPG, Amerîka yekînên hêzên taybet hebin li ser erdê da çek û rahênanan bo şervanên YPG berhev bikin, çekên pitir pêşkeftî berdest bikin da bişên DAIŞ'ê bişkênin. Herwesa me pêdivî bi tektîkên leşkerî wekû komkirina zanyariya heye da em li dîv peywendiyên DAIŞ'ê biçîn. Derbarey daêxistina tixîbê Tirkiye û nasandina şervanên Kurd bi terorist, Jordan got, Hikûmeta Tirkiye tixîb daêxist. Li demê xelkê Kobanê bi taybet medenî xwestin derbasî nav Tirkiya bibin. Danekevne ber komkujiyan li ser destê çekdarên DAIŞ'ê. Tirkiya bi mebest tixîb daêxist da xelk li ser destê çekdarên DAIŞ bêne kuştin. Em çendîn kempên penabera li deverên li jêr desthilata YPG'ê diparêzîn û eger YPG neba ev xelke wê hatiba kuştin. Erê tu van kesan bi terorist dinasînî? Bi boçûna min ev e qareman in. Jordan Madison ku li nav şervanên Kurd navê wî Serdar e, gote Dengê Amerîka kes û karên wî piştevaniyê li wî dikin. Gelek guhdariya min tête kirin. Ez piçek Kurdî dizanim. Di nav yekeya ez karî li gel wan dikim hindek kes hene zimanê Îngilîzî dizanin lê li demê zehmetî hebin em bi destan ê ku du têdigehînin. Malbata min zor piştevaniya karê min li vê rê dikin. Hêviya selametiyê bo min dixwazit. Her dem pisyara rewşa min û xelkê Rojava dikin û ez û hindekê dî em ê li vê rê bimînîn heta şer bi dumahîk bêt. Erê spas roj baş şêwa baş navê min çawanê a few words. Raportek yan hevpeyvîneke peyamnêrê me yê Dengê Amerîka li Qamişlo Zana Umer bû digel Amerîkiyekî ku di nav rêzên YPK'ê de ye Sîrwan Bi heftiya borî jî me dîsa hevpeyvînek digel yekî dî Amerîkî hebû Brian Wilson ew jî dîsan tevlî şervanên YPK'ê bibû û wî jî boçûna xwe digot daxwaz ji Amerîka dikir ku alîkarî wan şervana bikin wî jî bi heman şêweyî digot ev şervan berevanî ji erdê xwe ji gelê xwe dikin. Û bo agahdarî heftiya yan bernama bê jî me dîsan yekî dî Amerîkîkî dî heye ka kak Zana dîsan digel axiviya Jeremy Woodward ew jî wê. Raportekê li ser wê hevpeyvînê jî amade bikin. Baş e, heta niha sê Amerîkî hatiye ragihandin ku li wir şer dikin. Dibêjin xelkê dî jî tê de ne lê hêza zanyarî tune ne. Tu zanî hefteya borî me hewl da em baweriya Amerîka yan hikûmeta Amerîkî jî wergirin li ser wan e. Ew wan zanyariya belav nakin û nabêjin û heta zanyariyên hebûna wan jî piştrast dikin çunku li bi vîdeoya derketine û nayê înkarkirin lê dibêjin ev ne bi destê me ye me navê ev herin yan bi vî şêweyê ne rêkxistî biçin renge ziyanê bikin. Bo nimûne yek ji rojnamevan e ku li wextê xwe de li Pakistanê kar dikir gote me ka çawa wê Amerîkiyek dît ku hat girtin li Pakistanê digot ez herim Usame bin Ladin bikujim. Îca ev ew hene bi her hal îca sivîdar im wekî ku temaşevanên me jî Li benda hendê bin ku Amerîkiyekî dî dîsan ku tevlî hêzên YPG'ê bûye li bernama bêtin wê bê weşandin. Belê bînerên hêja hêzên Kurd li Sûriye û Iraqê di şerê dijî mîlîtanên Dewleta Îslamî de bi pêş dikevin. Lê ev pêşkeftin hevalbendên Amerîka wekû Tirkiyê xembar dike ku dibe Kurd vê gavê bi kar bînin ji bo damezrandina Kurdistaneke serbixwe. Bêtir zanîn di vê raportê de. Şervanên Kurd di eniya pêşîna şer de ne dijî çekdarên DAIŞ li ser sînorê Sûriye û Tirkiyê bi piştgiriya êrişên ezmanî yên koalîsyonê û herwiha alîkariyên çek û dermanan yên ku Amerîka ji wan re ji ezman de berdabû. Lê li aliyê dînê sînor li Tirkiyê bi kêmanî 35 kes vê mehê hatin kuştin di xwepêşandana hindek Kurdan de. Ku jimara wan bi giştî 15 milyon in li Tirkiyê, daxwaza kiryareka xurt ji Enqera dikirin dijî çekdarên Dewleta Îslamî ya ku bi navê DAIŞ tête nasîn. Karbidestên Tirkiyê dibêjin ew niha dihêlin piştgiriya Kurdan derbasî bajarê Kobaniyê be, lê Serokwezîrê Tirkiyê Ahmet Davutoglu dibêje wê çi sistbûn ji aliyê parastina navxweyî de nebe. Ve çözüm süreci konusundaki kararlılığımız devam etmektedir. Kimsenin bundan tereddütü olmasın. Divê guman li nik kesekî nebe ku wê Tirkiye her tiştî pêwîst bike ji bo parastina sîstema giştî û bersîngirtina her gefeyekê. Aynı anda gösterecek. Aksi takdirde. Wezîrê Derve yê Amerîka John Kerry dibêje, Rêveberiya Obama rêzê li nêgeraniyên Tirkiyê digire û wan li gel wê dabeş dike li dor Kurdên di grûpa terorîsta pkk de. Em bi desthilatdarên Tirkiyê re axivîn, ez axivîm, serok axift. Da em baş zelal bikin ku ev ne guhertine di siyaseta Amerîka de. Ev demeke asteng û bi lez e ku em naxwazin tê de bibînin bajarê Kobanê dibe mînakeka xirab a neamadebûna xelkê ji bo alîkariya evan kesên şerê DAIŞ dikin. Ew şerek e ku asoyên xwe serweriyeke berfireh ji bo Kurdan vedike, çimkî rejîma kevin dixe bin gefê de. Tiştê em dibînin pir mezintir e ji gurbûna dewleta Îslamî. Em bi rastî Hilweşandina dewleta dibînin ku berî sedsalan hatibûn avakirin li Rojhilata Navîn. Em ketina Iraqê dibînin, em ketina Sûriyê dibînin. Ji xwe berê desthilateke xweserwer a berfireh li bakurê Iraqê ye. Wê Kurd di vî şerî de bihêztir bibin. Bi çakkirin û xurtkirina şiyanê hêza Pêşmerge. Bi karkirina rastewrast li gel berpirsên Kurd û yekeyên Kurdan yên çekdar, em kiryarnan dikin ku ber bi mezinkirina parçebûnê de diçe di navbera Herêma Kurdistana Iraqê û hikûmeta navendî de. Sebaret bi hestiyariyên herêmî li dor hêviyên Kurdan, Kurd îro berê xwe didin vegerandina cihên ku DAIŞ birî, bêhtirî ku berê xwe bidin serxwebûnaka berfirehtir. Wê DAIŞ bi berfirehî di şûn de bête vekişandin ji aliyê Amerîka û welatên din ve, yên ku hêzên Kurdan û hikûmeta Iraqê bi giştî li benda wan in, bi taybetî di piştgiriya esmanî de, da alîkariyê bikin ku erdê xwe vegerînin. Berpirsên leşkerî yên Amerîkî dibêjin, diyar e ku hêzên Kurdan dixwazin derfeta Kobaniyê ji dest xwe nedin bi alîkariya êrişên ezmanî yên koalîsyonê ya ku hêza DAIŞ lawaz dike. Careke din bi xêr hatina Kurd Connection. Şerê li Kobanê bûye egera derbûna nêzîkî 200,000 Kurdan ew ji şer reviyane û derbazî Tirkiyê bûne. Kurdên bajarên nêzîk li Tirkiyê jî hewl didin wana hembêz bikin. Lê ew hizra paşeroja xwe dikin. Di vê raportê de em ê ji nêzîk berê xwe bidin rewşa wan penaberan li bajarê Sirûçê. Paşnîvroyekî germ û xweş e li Sirûç ke dikevête 10 kîlometrî sinûrî Sûriye. Hemû rojê penaberanî ke li şerî Kobanê helatûn lêre ko debinەوە. دەنگ و باسەکان سەبارەت بە شاری خۆیان و دراوسێکانیان کە هێشتا لەوێ ماون ئاڵوگۆڕ دەکەن. بەڵام بەم دواییانە دەنگ و باسەکان دڵخۆشکەرتر بوونە بە هاوبەری لەگەڵ چەند هەفتە لەوە پێش کاتێک ملیتانی دەوڵەتی ئیسلامی خەریک بوو شارەکە کۆنترۆڵ بکەن. ئەوان بوون بە هۆی ئەوە زۆربەی دانیشتوانی کۆبانێ زۆربە کوردنشین ماڵ و حاڵیان بەجێ بێڵن. ئێستا لە کەمپەکان یانیش لەگەڵ کەس و کاریان لە تورکیا دەژین. هێندێک یارمەتی وەردەگرن بەڵام ژیانیان سەختە. هەر وەک کۆبانێ، شارۆچکەی سروجیش بەشی هەرە زۆری دانیشتوانی کوردن. دوکاندارەکی خۆجێیی عوسمان کە ویستی تەنیا بەو نێوە بیناسێنین دەڵێت، هاتنی پەنابەرەکان گەشەی بە کار و کاسبی ئەو داوە، بەڵام ئەوە نەبۆتە مایەی دڵخۆشی ئەو. کاری مەش ڤی زێدەی چونکو نێڤی ملەتی مە لوێ دەرێ ژ کو دمرێ کو ئیشکەنجە لێ دبێ کو باسقی لێ دبێ ئەم ژ لوێ دەرێ رەحەتی ناکن ژ بوی وی هاوی یانی ئێشا وان ئێشا مێ ژی. پەنابەرەکان پێویستیان بە زۆر شت هەیە. بە پێی وتەبێژی بەڕێوەبەرایەتی خۆجێیی کوردی لە کۆبانی، ئیدریس نەحسان، کە بۆ سەردانێکی کورت هاتۆتە ئەو بەری سنوور. ئەو bi cilkên ber xwe da reviyan wan pêdivî bi her tiştî heye, bi hewangehan û bi xwarinê û nêzîka zivistan bêtin û keşûhewa biguherit. لە ماوەی سێ ساڵ شەڕی ناوخۆ، زیاتر لە نیو ملیۆن خەڵکی سووریا هەڵاتوونەتە تورکیا و قورسایی خستراوەتە سەر بەشی خزمەتگوزاری و ئابووریی کۆمەڵگای میواندار. محەممەدی دووکاندار دەڵێت، دانیشتووانی خۆجێیی ئامادەن هاوکاری بکەن، بەڵام ئەو نازانێت ئەو هاوکارییە تا کەی بەردەوام دەبێت. وەڵا ترساومە ئەم دترسن ئەرێ جیمەی چوکە ئی شۆڵانە تەنێ ئاڤە مڵەت کێ گەچم خوا چاوێ بکێ فابریقا تەنە گەچم ئانانە تەنە ئەم بێن ئاڤ تەنە برا وەرن چیپشلقی بکەن ئاڤ ژی تەنێ کێ مڵەتا گوێرە کێ چ بکێ مەسەلەن 20 هەزار 3 هەزار ئینسان بەر کێ سروژ رەحەت هەیە بێ کێ گەچمێ وا چطور ببە کێ چاوێ ببە. بەڵام هەموو کۆکن لەسەرەوە کە پەیوەندی مێژووییان بە خەڵکی کۆبانێ وا دەکات بە ئەرکی خۆیان بزانن بە باشترین شێوە و بە پێی توانایان یارمەتیان بدەن. موعتەبەر شێروانی، دەنگی ئەمریکا. بەلێ سیروان تو دزانی رەوشا پەنابەران گەلەک خرابە دگەل خرابوونە رەوشا پەنابەران ژی پەیامین کوشتن و شەڕ و گەلەک ژی هەنە لێ لە گۆرا رێخستیا مافی مرۆڤین سووری کو لە لەندەنێە ئیرۆ ژمارە دبێژن ژمارە ئەو کەسێن di êrîşên firokên Emerîkî de hatine kuştin li demê ku li biryar hatine dan li Sûriya bikar bînin 533 kes hatine kuştin di wan hêrîşan de. Me hindek rojname û hene behsê hilbijartinên Amerîka dikin min naxwazin biçine behsê wan rojname bikin lê her em di behsê penaberan de ne tu dizanî hevkarê me Luqman Ehmed berî çend rojan li Tirkiya bû çû seredana kesûkarên xwe malbata xwe li Tirkiya ji bilî ku seredana kesûkarên xwe bike ew rast çûbûwe nav penabera jî diçûbûn li ser sinûr Çûbûwe xelkê Kobanê dîtibû. Îca wextê hatê jî me min xwest îna stûdyê minek pirsiyar jê kirin ka wî rewşa penabera çawa dîtî, penaber bi dîtina wî di çi rewş de ne hata çendê pêtîvî ji wan re yanî pêtîvî ji wan çi ne. Carê em guhê xwe bidin kak Luqman çi dibêje. Rastî wek tiştê li ber çav rewşa wan gelekî xerab bû. Yanî bi hezaran ez kar bêm xelk derdiketin. Tiştê min dît yanî bi seda xelk hino hino bi kemyona dizane bi çi bi destê bi dest wan diket xwe hema ji sînor derbas dikirin û derbasî Sirûcê dibûn. Li Sirûcê jî yanî bajarekî biçûk e û rastî ne di bin kontrola Kurdayê jî de ye ew ew devera hanê. Ji ber vî hawî jî xelk gelekî penaber li min bi çavê xwe dît yanî xelk li cada li kolana raketibûn li embara tevlî ku xelkê sivîl wê de xelkê rûniştvanê wê deverê jî gelek xaniyê xwe vala kiribûn xelk xistibûnê de lê tu zanî jimar gelekî mezin bû zêdeyî yanî destê wana bû. Hikûmet jî wek hinek hinek kon dîtin rastî li dervî bajêr. Hinek kon vegirtibûn. Bes yanî xelk piranî xelkê hîn di nava bajêr de bûn bê bê ku Hikûmetê hikûmetê rê dida xelkê biçin bajarên din wekû Amedê wekû cihên dî Na ez bawer nakim tiştek tiştekî wisa hebû ji ber wan lê dinerî di gobera tev dil vê deverê bin heyanî hîn jî biryar nehatibû danîn wek tiştê min fam kir ji min li gelek kesê jî kesê li wê de jî min pirsî hîn jî nehatibû diyarkirin ku ji wan wê kona vegirin wê tiştekî cî bikin yan na wê kampa vekin ji wan ar yan na. Ji ber wek çavê wan lê xwanê ku wê li benda belkî ew xelkana vegerin yan jî li wê de bi cî nebin. Zane? Yan herîmeke bê şer. E, ew rastî tiştekî wisa li çavê wan. Kî alîkarê wan kî kî xwarin û vexwarin dide wan xelkê? Xelkê xelkê wê deverê Kurd ji ji ê pêşî xelkê Urfayê û Sirûcê û ew deverana gund rastî xizmetek mezin. Him wek dizane gelek xelk li wê de Mervê wan jî li aliyê dinê ne li aliyê Kobanê, ji ber vî hawî jî alîkarîk mezin ji wan kirin. Lê vê demê dawî dema ku şer lo gûr bû, xelk ji hemû deverê hatin, yanî ji aliyê Kurdistana Bakur hatin, min bi çavê xwe dît, ji Amedê, ji Batmanê, ji Şernexê, ji Mêrdînê xelk hatin. Rêxistiyên hikûmetê ên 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 mirovanî çi ên hikûmeta Tirkiya jî çi yê nêvneteweyî? Yanî tiştek min nedît. Min hinek tiştê wilo diyar dibû ku hikûmet dixwaze di bin siya xwe de tiştekî bike, lê wek tiştekîfermî nebûbû. Ji ber me pirsa Tenduristiyê kir, mesela saxlemiyê, mesela ciyê nexweşxaneya tiştekî wisa nebû. Heya tiştekî dinê jî got kesê birîndar dibû di nav şer de ji aliyê Kobanê got hatin jî hikûmetê wilo ne pêşwaziya wan bi rengekî fermî nedikir ya rê hinekî li ber wan digirt û astengî ji wan re çêdikir. Lê xelkê sivîl wê de rastî bi çavê xwe dît bi hezara xelk sekinî bûn Belê. ji bo vî hawî. Di nav wan xelka de dizanim diya te, babê te, birayê te, xwêh te lê bûn. Rewşa wan çawa ye? Rewşa wan gelekî gelekî xerab e. Yanî rewşek zehmet e. Tişt qasî bêje xelk nikarin yanî dilê wan him bi wê ve bi wê deverê ve yê dibînin şer çawa gûr dibe. Aliyê din ê ji aliyê aborî de, aliyê saxlemiyê de, aliyê sakyolojî de nikarin. Çavê wan him li wî alî him li vî alî jî bêcî mane, bêwar mane û aliyê din ê jî Bi cî nebûne li wê de wek dev welatê dinê ku hikûmet meselen ji wan re bi rengekî fermî alîkariya wan bike, hîn jî gelek ji wan a bê kaxiz in. Nizanin pê çawa herin, nikarin ji deverê xwe jî derkevin, ji bajarê Golê ne. Kurd li gelek cî. Belê ev hevpeyvînek bû li gel hevkarê me Luqman Ehmed Dexî. Luqman berî du roja ji ji Batmanê û ji Sirûcê bi xwe cihê ku penaberên Kobanê lê kom bûne vegeriya rewşek gelekî nearam dît, rewşek neasa bû. Ew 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 nerînên ku rast e ew nerînên ku anîn yanî gelek kes vê yekê dubare dikin bi heta niha jî ji wexta ku krîzê berî çar hefteya pênc hefteya dest pê kiriye heta niha jî hîn hinek hinek xelkê Kobanê li ser kolanên Sirûcê û gundên derdora wê dijîn. Bi tenê ev mesela şerê DAIŞ li ser Kurdistanê gelek bi milyona Ez dikarim bêjim niha xelk derbeder kirine ne bi tenê li Rojava tu zanî berî di meha heşt destpêka meha heşt li Şingalê heta niha jî nêzîkî 400,000 Êzdî derbeder bûne. Belê Rexîl, helbet hindek babet jî li ser rewşa herêmê tên, bi taybet ser Kobanê rojnameya New York Times babetek gelekî balkêş nivîsîbû, ew wekû ser nivîskarekî wan nivîsîbû ku eger Kobanê berdewam bibe di destê Kurdan bimîne ewa serkeftin ji bo siyaseta civaka navnetewî, siyaseta Amerîka. Ji ber ku di wê dekê de him Kurd jî û him welatên derdora wê dixwazin ev yek pêk neyê û heger Kobanê hat û ket destê DAIŞ di wê çaxê ew yek jî dibe têkbirin yan têkçûnek ji bo siyaseta Amerîka. Belê. Sîrwa tu zanî mesela Kobanî, şerê li Kobanî sîbera xwe bi ser her tiştî de girtiye. Me dixwest behsê siyaseta Amerîka bikin bi taybet hilbijartinên demê nîvî ku niha tên kirin li Amerîka hilbijartinên gelek giring in eger çî Amerîkî jî gelek Hizra wan nakin yên gelek pûtê bi wan nakin. Bo nimûne hemû civata nûneran niha ketine di hilbijartina de mijûlî wê ne, endamên wê nû bên hilbijartin. Lê 13 wîlayeta sînatorên wan gelek pêşbirkiyeke gelek bi tund di nav wan de em hêvîdar in meselin şerên ku lê herêmê kêm bin ji bo em bikarin pitir behsê siyasetên Amerîka bikin. Belê bînerên hêja gelo kartêkirin û bandora şer li ser kesên ji ber êrîşên rêxistina Dewleta Îslamî bûne peraber çi ye? Di vê hevpeyvînê de li gel hevkarê min Heyder Kerîm Dektor Dana Sofî derûnnas behsa vê mijarê dike. دکتۆر دانا سۆفی دەروونناس و لێکۆڵەری نەخۆشە دەروونیەکان، لە ئاکامی هێرشەکەی داعش لە شنگال و کوبانی ژمارەیەکی زۆر خەڵکی هەردوو دەڤەر ئاوارە و دەربەدەر بوون. زۆربەیان لە کامپەکانی پەنابەران نیشتەجێکراون. جا وەک دەروونناسێک. ئەو ڕەوشەی کە بەسەر ئەو خەڵکە هاتووە چ کاریگەریەکی لەسەریان دەبێت بە تایبەتی لە ڕووی دەروونیەوە؟ دیارە ئەو پەنابەرانەی کە ئێستاکە دەربەدەر و ماڵوێران بوون لە کوردستان و چ لە ناوەڕاستی عێراق و باشووریشەوە بێت کۆبوونەتەوە کاریگەری بڵێن سەتایی کە لە سەریان دەبێت ئەوەیە کە ئەمانەتی ژیانیان و مانەوەیان لە ژیانیاندا و هەڵاتن لە خەتەرەکانیان بڵێن بۆ نمونە کە ڕاکەن دیارە کاریگەری بڵێن کێشە دەرونیەکان و ئەو نەخۆشیە سایکاتریانەی کە تووشیان دەبێت دابەش دەکرێن بەسەر سێ بەشەوە. بەشی یەکەمیان لە پێش هەڵاتن و یاخود ڕاکردنیان لە شوێنەکانەوە کە دەست پێ دەکات چونکە دەبینی گروپێک هەیە کە لەو خەڵکانەی کە هەڵاتوە مەسایب و کێشەی زۆری لە بۆ دروست بووە پێش هەڵاتنەکەی زەرەر و بڵێن کوشتار و یاخود هەوڵی کوشتن و تهدید و ئەو شتانەی بەسەر هاتووە بە چاوی خۆی بینیویەتی. گروپێکیش هەیە هەر لە ناو ئەوانەدا کە بڵێن خەڵکی لە دەستداوە لە پێش هەڵاتنەکەیدا یاخود بڵێن باوکی لە دەستداوە دایکی لە دەستداوە برا و خوشک و بڵێن بگرە هەتاوەکو دەگاتە جیران و خەڵکانی ترەوە ئیتر ئەوانە گروپێکی خاص و تایبەتن پێش ئەوەی کە ڕابکەن کاریگەری دەرونی یاخود لە دەستدانی ئەو خەڵکانە و بڵێن پاڵەپەستۆ و فشاری دەرونی لەسەریان زیاد بووە چ جا لەوەی زائیدن کە لە وەختێکا کە هەڵدێن و بڵێن ڕەگ و ڕیشەیان لە بنەوە دێتە دەرەوە کە ئەمانەت و هیچ شتێکیان نامێن. گروپی دووەمیان کەوانەی کە ئەو لاجیانەی کە دەبینرێن بە تایبەتی ئەو لاجیانەنە کە پێش ئەوەی مەسائیب و کارەساتیان بەسەر بێ ڕایان کردووە و ڕۆشتون لە کەمپەکان و چۆن گیراونەتەوە لە شوێنێکە ئەوانە هیچ شتێکی وا بەو شکلیان بەسەر نەهاتووە کە کاریگەری نەفسی یاخود کاریگەری سایکاتری و نەخۆشیەکی وایان لە بۆ دروست بێ. بەڵام ئەوەیە کەوا بڵێن ئێستاکە بێ شوێن و بێ چارە و بێ حاڵ و بێ دەرمان و هەموو شتەکان هەتا دوایی ماونەتەوە. گروپی سێمیش ئەو گروپانەیە کە لە پێشەوە بۆ خۆی بڵێن کێشەیەکی تایبەتی هەبووە بە تایبەتی نەخۆشیەکانیان هەبووە یاخود پەیوەندی بە تەمەنەوە هەیە و gender problematic بە تایبەتی کە بەڕاستی کە ئێستا دەبینرێت بە تایبەتی وەزعی ژنان و کچانی گەنج لەو کەمپانەیە دەبینرێت کە ئەوەش گروپی سێیەمی کە پێدەگوترێت گروپێکی زۆر vulnerable ە گروپێکە زۆر کەوا خەتەریەتی لەسەر ژیانی هەیە و خەتەریەتێکی زۆری لەسەر ئەمانەت و نەفسیەتی ئەوە هەیە. باشە دکتۆر ئەو نەخۆشیانەی کە گەنجان یا مناڵان دووچاری دەبن بە تایبەتی نەخۆشە دەروونیەکان ئەوانە بە درێژایی ماوە یاخود بە تێپەڕبوونی ماوە هەر لەگەڵیان دەمینێت و چارەسەریان چییە چی بکرێتن بۆی ئەمانە چارەسەر بکرێن؟ بەڵێ خۆی منداڵان لایەنێکی زۆر ئەساسە چون ئێمە دەبینین دروستبوون و تەرکیبەی کەسایەتی ئەو ئینسانە بە تایبەتی لەلایەنی personality یەوە لە ساڵی سفرەوە هەتاوەکو ساڵی بڵێن شەشەمین پێگەیەکی ئەساسی لە بۆ دروست دەبێت کە ئەو ئینسانە کاراکتەر و شەخسیەتێکی خۆی لەسەر دروست دەکات کە چۆن لە ژیانیدا ژیان دەتوانێت بەردەوام بکات ئایا ability ئەوەی هەیە کە ئەو ئینسانە بەبێ کێشە بەبێ مەشاکل ژیانی خۆی بداتە پێشەوە یاخود تووشی نەخۆشیە سایکاتریەکان و کێشە دەروونیەکان دەبێت لە کاتێکدا دەبینین کە منداڵان بڵێن safety environment یان نییە کە تێدا گەشە بکەن و کە تێدا بە شێوەیەکی بڵێن سروشتی گەشە و نمووی کەسایەتیان تێدا ببینن زۆر جار هەیە دەبینی ئەوانە لە دوای لە تەنیشتی بڵێن ترس و PTSD و ئەو شتانەی کە لە بۆیان دروست دەبێت کە نەخۆشی کەساتیشیان لەلا دروست دەبێت کە personality disorder ە زۆربەی هەرە زۆریان شکلێکی borderline یان دەبێت کەوانەی کە علاقات و پەیوەندی ئیجتیماعی و بڵێن دەمجبوونیان لەگەڵ شخصی بەرامبەرا کێشەی لە بۆ دروست دەبێت و نموکردنی بڵێن لە ڕووی جەستەیەوە لە ڕووی عقلیەوە و لە ڕووی بڵێن بڵێن لە ڕووی سایکۆلۆژیەوە کە تا چەند دەتوانن بڵێن خۆشبەخت و ئارامیان هەبێ لە ڕووی ژیانی و سایکۆلۆژیەتی خۆیانەوە ئەوە کێشەی لەسەر دەبێت بەڵام ئەوەی گەنجان کە ئێستا بڵێن هێناتە پێشەوە زیاتر کاریگەری لەسەر هەیە گەنج لە وەختێکی زۆر حەساسایە لە وەختێکا کە لەسەر دوڕیانێکە دەبێت ژیانی خۆی لەو دوڕیانە بڕیار بدات کە چ هەڵبژێرێ بەڵام لە ئێستاکە دەبێت بڕیار بدات کە ئایا دەیەوێت لە ژیان بمێنێتەوە یاخود دەیەوێت بەرگری بکات لەو بڵێن شێوەیە کە ئێستا ئەو شێوە کێشە و زوڵمەی کە بەسەری داهاتووە فلێرە دەبینی جیلێکی بەرچاوان generation ێک بە تایبەتی ئەو generation ە بەڕاستی بەداخەوە ئەگەر ئاوا بڕواتە پێش لە دەست دەڕوا چون هیچ هەنگاوێکی پێنانرێت بۆ دروستکردنی بڵێن ئایندەیەکی گەش و پێگەیاندنی ئەو هیوایەت و ئەو ژیانەی کە خۆی لەبەرچاوی. دکتۆر باسی خۆکوژیت کرد، ئەو نەخۆشیە ئەو نەخۆشی خۆکوژی چۆن دەکرێ دەستنیشان بکرێ کە یەکێک بیەوێ. ئەو نەخۆشی هەبێ ینی هەستی پێ نەکرابێتن چۆن دەکرێت دەستنیشان بکرێ؟ بەڵێ خۆی خۆکوشتن زیاتر سەرەتایەکی هەیە ئەنی هەر لە فوجاییان دەرناچێت ئەو خەڵکانێک کە ئێمە دەیان بینین و زانیاریان دەدەینە سەرێ سێ گروپی تایبەتن کە خۆکوشتنیان تێدا دەبیرێت ئەو گروپە یەکەمیان کە لە سەرتاشدا باسمان کرد کچانی گەنجە کە بڵێن تووشی sexual assault بوون ئەو کەسانێک کە بڵێن تەجاوزی سیکسیان بەسەردا کراوە و لە وەختێکا کە بڵێن کەساتی ئەو ئینسانە بریندار کراوە فاوانە زۆر خەتەرە بەهۆی ئەوەی کەوا ئەو مستەماعی کە ئێمە تێدان مستەمەعێکی زۆر دیاری کراوە مستەمەعەکە لە دوای ئەوەی کە تۆ ئەو مەسایبەت بەسەر دەهات پێگەی خۆت پێگەی کۆمەڵاتیت پێگەی دینیت پێگەی داهاتوت بۆ زەواجکردن لە دەست دەدەی خەتەرێکی زۆر لەسەر هەیە ئەو ئینسانە مەئیوس بێ و هەوڵی خۆکوشتن بدات. هەر لە کەمپەکانی سلێمانی و دەوروبەری تاوەکو ئێستا ئەمە دەبینین زیاتر لە 39 تا 40 کەس کە تاوەکو ئێستا رێکۆرد کراوە خۆکوشتنی هەوڵی کۆکوشتنی بەداخەوە سەرکەوتوانەی داوە ئەوە گروپ باشە دکتۆر بەر لەوەی بچێتە گروپی دووەم باشە چارەسەری هەیە بۆ ئەمە گروپە؟ لە سەرەتای پێویستیەکان چارەسەرەکەی ئەوەیە کە ئەتۆ بتانی ئاگادار بی بتانی لەگەڵیان لێک نزیک بیەوە تەشخیسی کێشەکەی بکەی بزانی کێشەکەی لە کوێیە و لە وەختێکا ئەگەر ئەتۆ ئەو ئینسانە نەیتوانی کە بۆ خۆی بێتەوە سەر ئیرادەی وەعی تایبەتی خۆی لەو کاتەیە ئەتۆ جێگایەک هەبێ کە داخلی کەی لە خەسخانە بۆ نمونە ئێستا لە ئێمە لە ئەوروپا و لە ئەمریکای باکووریشا کە دەبینین ئەگەر لە وەختێکا کە ئێمە دەزانین ئەو ئینسانە لە ئیرادەی بڵێن ڕۆحی خۆی دەرچووە داوا لە حاکم دەکەین یاخود داوا ڕئیس ڕئیس بەلەدی دەکەین کە مەجالمان بدا بۆ ماوەی سێ ڕۆژ تاوەکو هەفتەیەک ئەو ئینسانە داخلی خەستخانە بکەین فلە شوێنە کەمپەکانیش ئێمە لەگەڵ حکوومەتی هەرێم بە تایبەتی لە وەزارەتی تەندروستی قسەمان کرد کە ئەگەر بتوانین لە جێگەیەکی ئاوادا هەتا غورفەیەکی نەقالیشمان هەبێت لە وەختێکا کە ئێمە زانیمان ئەو ئینسانانە تەشخیسی لە ئەوەی لەسەر هەیە کە ئەو کەسە هەوڵی خۆکوشتن دەدا و کۆتایی بە ژیانی دەهێنێ بتوانین ئەو ئینسانە داخیل بکەین و دەرمانی تایبەتی بدەینێ و و تێراپی تایبەتی لە بۆ دابنین هەتاوەکو دێتەوە سەر بڵێن سیستەمی ئەساسی و لە دەوامەی خۆکوشتن دێتە دەرەوە. ینی چارەسەرەکەی هەیە بەڵام ئەو چارەسەرە بڵێن خۆ ئامادەکردن و ڕێوشوێنی تایبەتی دەوێت. دکتۆر دانا سۆفی شارەزای نەخۆشی دەروونیەکان زۆر زۆر سپاست دەکەین. سوپاسی ئێوەش دەستان خۆش بێت زۆر مەمنون. Silavên dubare û careke dî bi xêr hatina Kurd Connection. Serokê Tirkiya dibêje şervanên Leşkerê Azadî Sûrî tevlî Kurdan dibin ji bo berevanîkirina bajarê Kobanî ji hêrîşên milîtanên Tundrêyên Dewlel Îslamî ye. Rêxistina Saxlemiya Cîhanê WHO dibêje keçeka du salî li welatê Malî ji ber vîrusa Ebola miriye piştî ku malbata wê seredana genî kiribû. Li gora rêxistiyê jî heta niha 10,000 bi wê nexweşiyê ketine, 5,000 jî mirine. Wezareta Derve ya Amerîkî daxwaza lêkolînê yan lêkolîneka bi lez dike di kuştina Amerîkiyekî de bi esl Filistînî ye bi destê Hêzên Berevaniya Îsraîlê û hêrişên milîtanên Îslamî li ser Êzdiyan temaşevanên hêja li Şingalê jî bi taybet her berdewam in. Lê şerê Kobanê sirinc kişaya ser xwe. Hêşta bi hezaran keç û jin û zarokên Şingalê di destê DAIŞ de ne. Nêzîkî 10,000 di çiya de yan di çiyayê Şingalê de mane û bi sedan hezar jî ji xelkê wê derbeder bûne. Li vî demê bi zehmetî Êzdîtî re diborin, şandekê civata bilind ya olî ya Êzdiyan li Washingtone ji bo danûstandinan digel karbidestên Emrîkî. Gelo ew çi ji Emrîkiyan dixwazin? Endamê şandê Hoşeng Broka mêvanê Kurd Connection e. Kak Hoşeng gelek bi xêr bêyî. Berî em behsê mesela hatina we bi Washington û mebesta hatina Washington bikeyn, me dixwaz bêjin şandê we ku hatî bi serokatiya Babê Şêx, Lê lêre li Koçka Spî li ber derê Koçka Spî beşdarî xwepêşandanekî bûn. Ji me re behsê wê xwepêşandanê bike ew çi bû? Xwepêşandan bi însiyatîfa Êzdiyên li Amerîkayê û Kanadayê çêbûbû. Paş destxweşiyê ji bo wan ku dixwestin dengê xwe bigihîn Koçka Spî ku daxwazên Êzdiya Ew in ku rayedarên Amerîkî Koçka Spî hewldanên bi lez ji bo rizgarkirina 5000 mirovên Êzdî ku piraniya wan jin û zarok in bike. Her wiha dest bavêja rizgarkirina yan jî çareserkirina pirsa. Dora 10,000 Êzdiyên ku di çiyayî de asê mane tevlî çekdarên Êzdiyan, hêza hêzên berxwedana Şengalê û her wisa daxwaza wê yekê kir ku pirsa Êzdiya ji pirseka emnî ewlekarî bêtir êdî pirseka siyasî ye ku hewldan werin kirinê da ku çareseriya Êzdiye, çareseriya pirsa Êzdiya wekû çareseriyek siyasî lê werê nihêrtin. Li gora ku ez dibînim û berê xwe didim vîdeoyên ku têne belavkirin xwepêşandan li her cihekî dibin heta li Kurdistanê jî û li her cihî dibin taybet jî Ewropa xwepêşandanên mezin tên kirin çunku civaka Êzdiyan û Kurdan bi giştî li Ewropa gelkî mezin e. Diyar e dirûşmên wan jî wekû yek in, wekû te gotî jî her ew tiştê te behs kirî min evê dubare bikim. Lê min dixwast behsê hindî bikim. Aya ev xwepêşandanê tê kirin bi layenek heye wan rêk dêxe, wan hevjdu hajî hevdu heye yan her yekî ji cem xwe wan xwepêşandanan dike? Helbet Şingal yek e. Êşa Şingalê yek e, xwîna Şingalê a mezin yek e lê mixabin riyên ku ji Êzdiya diçin Şingalê pir in. Ev jî sebeba wê yekê bêguman nebûna saziyeke navdewletî ku bikaribe Êzdiya bi rê ve bibe û di nav wan de jî bêguman mirovî. Eger saziyeke navdewletî di nav Êzdiya de neyê damezrandinê helbet wê pirsa wan pirseke berbelav bê û bi vî awayî jî bandorek Heta em bêjin her çend e ku pirsa Êzidiyê wek pirsa Şingalê hat navdewletîkirinê bi wan hewldanên curbecur çi li Ewropa çi li Emrîka çi jî li Kanadayê çi jî li hundirê welêt lê dîse jî ma yanî wek pirseke asteng di çarçeweya wan riyên pir yên Êzidiya ku ji wan diçin Şingalê. Wata pir bandorên din hene li ser Êzidiya ku tên kirinê da ku yanî ku dihêlin ew pirsa wan werê berbelavkirin. Melîka Koşe gelek spas bi van rokirina em behsê hatina we ji bo Washington bikin şandeke bi serokatiya Babê Şêxe digel hindek endamê diyên civata ruhaniya Êzidiyan digel cenabê te û hindek xortên diyên çalakvan Hûn çi daxwazê wê ji Emerîkiyan bikin? Daxwaz wek çawa ku daxwaznameyek jî li ser navê vê şandê berî ku em werin hatiye belavkirin. Daxwazên sereke yên vê şandê bêguman li ser asta alîkariya bilez a însanî heye, li ser asta leşkerî heye, li ser asta siyasî heye. Ev daxwazname li ser asta alîkariyên yên navdewletî yên bilez ew e ku Pêdawîstiyên jiyana rojana ya dora 3350 heta 400 hezar êzdî ku awara û derbeder in li Herêma Kurdistanê werin kirinê, werin dabînkirinê. Li aliyê din rizgarkirina 5000 mirovên revandî ku piraniya wan jin û zarok in werê kirinê û her wesa ku xwedîlêderketin li wan Yanî li pirsa êzdiyan wek pirseke însanî ku êdî pirseke berbelav e. Ev li ser asta mirovahî. Lê li ser asta leşkerî ew e ku li hêzên ku îro di Şingalê de parastina Şingalê, parastina rûmeta êzdiya, şerefa êzdiya, pîrozgehên êzdiya wek hêzeke li dijî terorê werê li qelemdanê ku îro Hevpeymaniyeke navdewletî heye, di wê hevpeymaniyê de zêdetir ji 50 dewletî û rêxistinî tê de hene ku şerê DAIŞ dikin, Êzdî jî wek pêkhatiyek li dijî terorê, çimkî terorê ji her kesî bêhtir, ji her pêkhatiye bêhtir ew wek hedef nîşan dane ku ew jî wek Yanî di wê hevpeymaniyê de werin dîtin hem li ser asta alîkariyê hem jî li ser asta. Bi çi rengî yanî bibe pêkhatek ji wê hevbendiyê bi çi bi çekkirina wan bi çi rengî yanî di. Helbet li ser asta bi çekkirina wan ku wekî îro çawa sînga xwe didin DAIŞ û berevaniya ji Şingalê û ji cihê xwe dikin li ser wê astê gerekî çav li wan were nihêrtinê ku ew jî parçeyek ji vê hevpeymaniyê. Kî dikare van daxwazên Êzdiya bi cih bîne? Kî kî yanî ez zanim hemû kes wan daxwaza dike. Mesela parastina wan jî, parastina herêmên wan jî ne bi tenê belkû Êzdiyan belkû Mesîhiyan jî bi wan re li dorûberên Mûsil yanî li herêma Neynewa. Kî dikare wê bike? Êzdî îro dibînin ku yanî pirsa Êzdiya ji pirseke ewlekarî bêhtir ew pirseke siyasî ye. Çareseriya pirsa Êzdiyan a siyasî bi rastî bêhtir berê xwe didin Amerîkayê. Lê. Bi ya min ev eger hat û ev tiştê li Şingalê îro eva ji sisê tebaxê û vir de rû daye, pêşî yek gerekî wek cînosayd lê werê nihêrtinê. Eger hat û wek cînosayd hat qebûlkirinê helbet hem hikûmeta herêmê hem jî hikûmeta navendî ya Bexdayê gerekî bi erkên xwe yên welatperwerî û yên mirovahî beramber bi vê cînosaydê rabin anku tiştê ku tê ser milê wan pêk bînin û di serencama wê de gerekî ji bo rêlibergirtina cînosaydên din pirsa Êzdiya wek pirseke siyasî were çareserkirinê wata herêmên Êzdiya wek herêmên xweser, wek herêmên awtonom ku Êzdî xwe bi xwe bikaribin herêma xwe bi rê ve bibin ew gerekî ji Êzdiya re were dane. Kî dikarê bike bêguman eva pirsek Navdewletî êdî wek pirseke navdewletî eger ku neyê çareserkirinê Êzidî xwe bi xwe Herêma Kurdistanê û her wisa ez bawer dikim ku hikûmeta navendî jî nikarin vê yekê çareser bikin. Belê kak Hoşeng em dizanin mesela niha şerê li Kobanî sirinc kêşe xwe hemû dinya hemû behsê wê dike. Diyar e Şingal heta radeyekê hatiye jibîrkirin. Li ser astê cîhanî û ragihandina cîhanî her çende ku şer jî lê berdewam in. û heta niha jî êrî a DAIŞ êrîşî dikin ser şervanên Êzdî li wê herêmê. Te çi peyam hene, te çi deng û basê tu wana hene, ew çi dibêjin wê derê ew ê di çiyayê de mane? Pêşî ez bêjim bêguman Kobanî îro zembola Berxwedana li dijî terorê ye. Eva ne li ser astê herêmê belkî li ser astê dinyayê jî. Û eva hem karbidestên dewletên Ewropa û hem jî ê Amerîkayê eva destnîşan kirin û eva rastiyek e. Helbet ciyê kêfxweşiya her kurdekî û her mirovekî Li dij terorê ye ku îro ew bûye bêgoman bêgoman wek zimbola li dijî wê terorê hatiye destnîşandan û wisa bûye jî. Lê mixabin ev e gazindeya Êzdiyan û gazindeyek li ciyê xwe ye jî. Êzdî dibêjin Şingal ji Kobanî nêzîktir e bo Herêma Kurdistanê û bo. Tu behsê Herêma Kurdistana Iraqê dikî. Bêgoman. Bêgoman. Analîzeya min bo vê meselê helbet gerekî em wek pirseka yanî em bêjin berferehtir Kobanî siyaseta Amerîka bi xwe li herêmê guherand. Ev e jî rastiyeke ku êdî ew siyaseta di navbera Kurdên baş û Kurdên nebaş de êdî di wir de rûxiya ku êdî Kurd Kurd e. Ji ber wê yekê jî wekî pêdawîstiyeke siyaseta Amerîkî bi yekbûna Kurda di Kobanî de hebû. Lê ev nayê wê wateyê ku Pêşveçûna Yekîtiya Kurdan di Kobanî de li ser hesabê paşveçûna Yekîtiya Kurdan di Şingalê de bê û bi taybetî eve jî ji bo hikûmeta herêmê ez dibêjim di şûna ku 200 pêşmergeyên xwe û eve tiştekî bêguman baş e ku bişîn Kobanî da ku Kobanî Piştgiriya Kobanî xwe ragir em bêjin bikin gerekî berî wê ku eva dorûberê 20 roja derbas bûye ku di Rebîa û dorûberê wê de ne 25 kîlometr mane derbasî bigihin Sinûnê lê mixabin tiştekî wisa nehatiye kirinê eva gazindeya Êzdiyan e ku. Gelek jî Kak Hoşeng gelek jî dibêjin heta Şingal jî bûye nimûneya yekgirtina Kurdan. Bo nimûne tu bibîne niha PKK tê de ye, YPK tê de ye, Hêzên Pêşmergên Herêma Kurdistanê tê de ne, şervanên Êzdî jî tê de ne. Yani şer dikin. Ez heta çi radeyê yan ta çi astî ev şer dike ev şer nake lê dîsan di wir re kom bûne. Ez vê yekê bi xwe nabînim. Di Kobanê de yekîtiya Kurda li ser astekî em bêjin wekû yekîtiya Kurdistanî pêk hatiye. Lê li Şingalê mixabin dîsa her hizb hene, her alî hene, her Êzdiyê ku xwe wek Êzdî jî dibînin hene. Ji ber wê yekê gazindeya ew hêza parastina Şingalê û dorûberê wan yê ku xwe wek Êzdî nîşan didin dibêjin em di bin alaya Êzdiyan de şer dikin, mixabin gazindeya wan ji yekîtiya Kurda heye ku di Şingalê de pêk nehatiye. Belê. Kak Hoşeng, em biçin babetekî dî û taybet girêdayê Êzdiya. Berî çend rojan Mîrê Êzdiyan Tehsîn Beg di Televîzyona El Erebîye de hindek ragihandin dan. Wî ragihandinên wî egerçî ne zelal bûn jî lê gelek karbidestên Kurd û Kurd pê aciz bûne li ser mesela nasnama neteweyî ya Êzdiyan. Dibêje Êzdî hevalê Kurdan e, hevalê Ereban e. Êzdî, ola Êzdî ya Êzdî ne û her neteweyê wan jî Êzdî ye. Ev çi ma wateyê dide? Dixwaze ku wî ew Êzdiya bi Bexdayê ve girê bide, dûrî Kurdan bike yan çi? Helwesta Mîr ya vê dawiyê ku Êzdî hem dîn in hem netew e, ji rastiyeke dîrokî, etnologî, antropolojî bêhtir ew bi xwe rastiyeke siyasî ye. Wate Mîr ne antropolog e ku bibêje Êzdî Kurd in an ne Kurd in. Helwesta Mîr. Bi li qelemdana Êzdiya wek hem dîn hem jî netew bi xwe helwesteke siyasî bû û serencama 23 sal ji siyasetên şaş yên ku li ser asta em bêjin hemî Kurdên desthilatdar ku hatiye kirinê, marjînalkirina Êzdiya ku Êzdî li şûna ku Kurdên resen bin her tim wekî mirîşkên Kurdistanê hatin dîtinê, eva serencama wan siyasetên şaş yê ku beramber bi Êzdiya hatiye kirinê ne ku rastiyeke dîrokî yan jî rastiyeke antropolojî. Tu bêjî Êzdî wê bikaribin çi bikin beramber wan tişta? Yanî ez dizanim helbeta min guhdarê Tehsîn Megî kir wî ne ew nabêje em ereb in. Lê wesa tê digehan ku gelek xelk wesa tê digehan ku ew Tehsîn Beg xwe ji Kurda dûr xistiye yan yan dibêje em ne Kurd in. Berî ku ew kesê ku dibêjin çima yanî yanî çima Tehsîn Beg yan jî Mîrê Êzdî ev tişte gotiye gerekî li sebebên wê yê ku hiştine ku Tehsîn Beg vê yekê bêjê bigerin. Ew bi ya min mebesta Tehsîn Begê bi qasî ku ez jê dizanim ne ew e ku Êzdiya bike tiştekî din yan jî neteweyeke din, bêhtir ku dixwaza êdî ew siyasetên şaş ê ku heta vê gavê li ser Êzdiya hatine meşandin û Êzdiya jî ne bi xêra xwe qebûl bikina, qebûl kirina, berê Êzdiyan êdî bide siyaseteke din ku bikaribê li ser bingeha wê Êzdiyan hebûna Êzdiya bêhtir bide parastin. Eger eger mesela mesela antropolojî be yan mesela dîrokî be hebûna Êzdiya yan netewebûna yan kurdbûna Êzdiya ji alî neteweyî ve ew be. Çima kurd wê ji gotina yekî mîrê Êzdiya aciz bin karbidestên kurd? Em hemû dizanin ew dîrokê belku nikare biryarê li ser dîrokê bide, biryarê li ser rahên miletê xwe jî bide li meseleke zanistiye ev. Çima kurd wê pê wesa tengav û aciz bin? Bi baweriya min reaksiyona rayedarên kurd li ser helwesta mîrî bazdanek ji rastiya siyasî û ji şaştiyê wan e yê ku dê eva eva 20 sal zêdetir li ser berdewam in. Bi ya min wekû çawa wekû çawa Herêma Kurdistanê xwest têkçûna xwe di Şingalê de, paşvexwekişana xwe di Şingalê de di Kobanê de tawîz bike û di wir de qehremaniyê pê nîşan bide, her wisa li ser asta daxuyaniyên mîr jî dixwaze ji wan li şûna ku berî berî vê yekê helbet mîr negotibû lê dîsa jî tiştek bo wan nehate kirinê. Berî vê yekê mîr negotibû êzdî çî ne yan ne çî ne. Lê dîsa jî tiştekî konkret bo rizgarkirina 5000 mirovên êzdî nehat kirinê. Bo 350 hezarên yan jî 400 hezarên ku li Kurdistanê derbeder in tiştek nehat kirinê. Ew hêza parastina Şingalê yê ku eva du meh û zêdetir, du meh û nîv zêdetir li ber xwe didin, alîkariya cidî ji bo wan nehatiye kirinê. Çek û sîlah û teqemenî ji bo wan nehatiye dabînkirinê. Kak Huşeng wextê min gelek gelekî me me nîv deqîqe maye. Eger tu ji min re bêjî baş e ji ber çi hinek êzdî li cada êzdiya gelek ji wan dibêjin em ne kurd in. Ji ber çi ew ew ji encamê çi her ji encamê şaştî û û reaksiyona xirab e li beramber siyasetên kurda. Heman reaksiyona. Gotineke bi kurdî heye dibê tiliya wî ji şîr şewitî pifkirdew. Ew reaksiyoneke êzdiyana li ser siyasetên şaş yê beramber bi teoriya kurdên resen ku bi xwe kurdên reben di Kurdistanê de. Spas kak Hoşeng, Hoşeng Biroka nivîskar û lêkoler, endamê şandê Civata Bilind ya Olî ya Êzdiyan bû lêre li Washington. Belê temaşevanên Kurd Connection û NRT bi vê çendê em çîne dumahiya bernama vê demjimêrê. Em dîsan dê vegerîn cem we.